Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayên min guhdarî dike silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser we be. Em her sal hema bigire li ser van mijara em program çê dikin deqeyekî du deqe, carê nîv saet, carê 5 deqe. Li gora pêdiviya ihtiyaciya mirov ku karin mijarekî şerh bike, zelal bike em ji we re behs dikin. Di nava milleta gelek şev henin tên pîrozkirin divê nevê wan ji kirina qendîl. Qendîla te pîroz be, qendîla te pîroz be, qendîla te pîroz be, mendîla te pîroz be, mendîla te temîz be, qendîla te temîz be falan. Divê em bizanin bi İslam bi Erebî ye. Tiştekî İslamê û qendîla bi hev tune qendîl di Tirkiyeyê. Di wata Paşayê Osmaniya di Selîmê Duêmîn İkinci Selîm avan xurafa û bid'ana anî hatin li nava Musulmana bela kirine. Wê çaxê opala tune bû li ser şerefiyê minara çiravê dixistin ji ber watê gotinê qendîl. Beraet, Regaib, Mi'rac û Mewlûd. Van şevana tê pîrozkirinê. Vêja dînekî hatî çêkirin, uydurulmuş bir din. Dînekî hatî çêkirin, uydurulmuş bir dinin uydurulmuş namazları da vardır. Yani dini hatî çêkirin nimêjî wanê taybet jî heye. Ne Pêxember aleyhissalatu vesselam di şeva Mi'racê da nimêj kiriye, ne di beretê de kirî, ne regaibê de kirî, ne jî gotî filan mêjê bike û ne jî rojî girtî. Dwana temamê medyê vekin van hinek melê sextekar evê ku bisbitûn ji Qur'anê dûrin, dînê xweş Qur'anê hîn nebûne, ku Pêxember derxistin seviya Xwedê Teala her wekî Pêxember xwedî dîn be. Pêxember aleyhissalatu vesselam ahwa gotiye. Hem navê İslamê hem navê Pêxember li İslamê li Pêxember iftira dikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam belê çû Mi'racê, çû İsrayê. İsra heye Qur'anê da şevekî ji Mekkê çû Mescid-ül Aksayê. Em bê çû Mi'racê Xwedê Teala di Sûrê İsra û Necm da behsa viya dike. Lê Pêxember di wê şevê da, di wê rojê da ne rojî girtî, ne gotî rojê bigire û ne jî nimêjekî bi navê nimêja Mi'racê heye ku tu vê 12 rekat nimêj bike, di beraetê de 15 em bivêjin Şabanê da 100 rekat nimêj bike falan. Vana esl û esarê wan tune. Gava em van tişta divê millet divê qey hûn dînekî nû tînin tê. Em dînekî nû nayînin. Ew dînê ku li ser navê İslamê hatî çêkirin, xurafa, bîd'e ku iftira li Xwedê Pêxember dike, em wî dînê red dikin. Ew dîne dînê Xwedê nene. Em ji we re rastiyê dibêjin. Hûn rojî bigirin zerara me te de tune, hûn mêj bikin zerara me te de tune. Ema eger hûn li ser navê dînê İslamê divê Pêxember gotiyê bike kirî em jî dikin, hûn iftira li Xwedê Pêxember dikin. İftira. Van melayek û derdikevin arkadaşlar dibêjin, İşte bugün oruç tutacağız, yarın namaz kılacağız. Bilmem çıl devi hakkır topanı oldu ku ev kurmacıydı ve Türkiye'de veje. Vana jisedi not hacı Kur'an'ı din tüne. Kur'an'ı dukhinin ne ku jibuk tijihim bu dukhinin. Jibuk hatırı ku em ve sevabı kazanç ku dukhinin. Dini wan her veki hadis nakal dine kibseri xabe tamamı ji Kur'an'ı be qatandine leser nave hadisa peygamberi mevha gude. Arkadaşlar, hevalemen, dostyemen, ciranemen, Müslümanın, geli mümine, geli Müslümana. Teşteka go Peygamber ne got ve mera go Peygamber goti, Peygamber aleyhissalatu vesselam devid bira cihwal cehennemi amade bike. Tefhem kir, van khurafa bid'ay halina eslu esası van tünne. Buwe iftira dirav buwe rastay kabul kirni. Veli buwe müşrik dana kabul kirni. Zalim buwe adil dana kabul kirni. Devleteka em bivêjin ne adalet buwe adalet dayê kabul kirni. Em ber wî dibêjin tiştê ku li ser navê dîn ana hey li rojhilata navên ji sedî not ne girêdayê dînê Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ji sedî not. Tev xurafa bid'a ye. Şeva Mi'racê, şeva İsrayê, şeva em bivêjin beraetê, şeva regaybê kirin şu şeva güneş derxistinê. Hemû pîsiya dike.
hemû berîtiya dike, hemû diziya dike, hemû em bivê derewa dike, îftira dike, heqê karkera dixwe, em bivê çi xwazî dünyayê de bêrêzî hey dike, divan şeva da tê efendim em jî Müslüman qeyaxa xwe çi dike, qirabeta xwe tamîj dike, xwe potê susî pozî xwe pisim Mercedesê tê dirê mizgeftê em jî Müslümanan canin her wekî gunah der. Wek vaftîsa bî wek vaftîsa Xristiyan. Xristiyan di dêrê de gava İnsan günah dike, divit her dike, avı der dike, avı der dike, avı ve günah te davşan. Evan şevana jî uydurulmuş dinin alimleri sanki digo embe millet ji günah dav düşünün. Her veki millet her van şevana günah ga afu dive. Esli tün terojeki gert, terojeki roji gert ve her veki te 7 sal girtibe. Terojeki roji gert her veki te 5 sal girtibe. Esli tüney, esasi tüney. Eğer tu hakikaten Müslümana, ji Xwedê hez dike, ji pêxemberê xwe hez dike, em bibêjin, tu meha rojî temam rojî bigire, li mêjê xwe bernede. Li mêja sivê bernede, raw li mêja sivê, mêja nîvir, temamên mêjê xwe bike. O derewa fesadiyê neke, îftira bîbra bobrata neke suya xelkê, û tiştî xwe xurafa jî neke. İslamiyet ev e. Ev dînê ku tê gotin ne dînê Xwedê Teala'yê. Tu bê xwe ma ew jî dibêjin, ew jî behsa Xwedê pêxember dikin, ew behsa hedîsê zayıf dikin. Li ser navê pêxember hedîs hatine çêkirin metnê erebiyê, ne hedîs e, ne ku pêxember gotî. Hinek li ser navê pêxember çêkirî, van belamana jî wan hedîsana dixwînin. Esr û esasê wan tune. Em ji bo we divê. Em dixwaze eqîda we saxlem be, emelê we baş be, gava hûn jî huzûra Xwedê Teala bê ku hûn îftira li Xwedê pêxember bike, rave ser xwe hûn her huzûra Xwedê hesabê xwe bide. Lê hûn sab kêfa xwe ne. Em her sal van tişta tînin ziman, û disemê bînin ziman. Silav û rêz û hurna ji we re.